Di meha Adarê de îctîmaa yekî lijna dektora çêbû, ru'ya xwe dane xuya kirin. Ew ru'ya ku me li ser muwafeqe kir ji bo yekîtiya nivîskara û pirsgirêkê di nav yekîtiya nivîskara de çareser bibin. Me îro me xwest em rûnin ew hey'a îdarî û lijna hîwarê tev de rûnin û em li ser wê wê ru'ya lijna dektora em xweşik ser bisekinin û em tekîd bikin car dî ji bo tenfîza wê ru'yê em bikine warê pratîkê de û em li ser erdê pêk bênin. Me hinek biryar standin di wî warê ku bikeve xidmeta pêk anîna wê dîtina lijna doktora. Yek ji wana meselen me di wê dîtinê de Heyek ji 15 kese divê pêk werê, pênc ji wana ji cem me ne, me her pêncê xwe jî dane xuyakirin û em ev biryarê ku bikevine xidmeta pêkanîna vê biryara vê lijne hene em ê we qeraratê xwe jî em ê bidine vê lijne hene ji bo nî ku em karekî li ser erdê bikin ji bo em herine pêkanîna vê ruya doktora. Ême ti pirsgirêkê me bi kesekî re tune ne bi wek şexs ême em karek heye divê em wî karî pêk bênin wek yekîtiya nivîskar e wek muessesa yekîtiya nivîskar e em dixwazin pêk bênin ji bo wî ku em karibin xidmetekê ji ji çanda kurdî re bikin yanî ew hatin hatin em em hêvî dikin werin wextê nehatin jî ti karê me bi wan re nemaye karê me bi vê komîta doktora re ye ku em ru'ya wan e dîtina wan e di çareseriyê de em em li ser erdê pêk bênin.